De baş e ezîzêm, ezîzêm qurbana çavê wa. Va. Çavê çavê wa maç dikim keseba min, vajê kêlîkê layfa xwe Facebookê vekim. Sa spas xweş, çavê we maç dikim kezeba min û bela xwe ji hevdi vekin û ji rêya hevdi derkevin. Halê me ne besî me vê cem xwe bi xwe rabin serê hev dibêşînin qurbana çavê we, çavê we maç dikim. Silav û rêz ji bona we tev de kezeba me. Baş e ezîzêm baş e. Dilband. De bi hêviya Xwedê û Tawusî Melek ez evan û bi hêviya Xwedê û Tawusî Melek. Baş e. Baş e ezîzêm baş e. Çavê we tev de maç dikim bi xatirê we kezebim. Silav û rêz kezebim. Birayê Dilmên, Dilmên Remezan, Êzîd Êzîdxan, Serçavê me û Şêrwan Gulo, silav û rêz ji te re û ji malbata Amêm Ûsivê Gulo re, Welîd, Xalid, Xalid Berka, serçavê min, serçavê min zana keseba min, serçavê xalê xwe hatî. Roja we bi xêr, Xwedê û Tawusê Melik de vê derî her însanekî baş ser de bike xêr û bêr û ser de bireşînê zîv û zêr. Ya destûra Xwedê û Tawusê Melik te bidê min keçikê xweşikê çavreşê çavşînê çavzerî çavbelek. Ê porkin û porşayik û porxelek. Malê dinê her û her gelek kêf û xweşî û ken û henek û sedeqa Xweda û Ezîm. Emîn Şingalî ser çavê min kezeba min. Ev jî birayê min ev dua min a serê sibê ya wî ya nîro ya êvarê ya. Lê bi keçikê pordirêj vê neqlê ji bîr kirin û keçikê pordirêjî. Porkdirêj û porkin û porşayik û porxelek. Emîn Şingalî ser çava kezeb. Pîr Farûq, xêrê Xwedê wî sala min, ser serê min Emîn Şingalî, ser serê min kezeba min Emîn. Birayê Emîn, Emîn li navê Şingalî nayê kezeba min. Bibûre çavê te maç dikim lê navê vî Emîn ser xwe rake vî Emînî kezeba min. Berê navê we Şingaliya xweştir bûn birayê min. Bav û kalê we yanî wa navê wa navê xwe kir Çirdo, Mişkolê û ew navê xelkê û dijmin û neyara we li xwe nakirin. Yanî wa kir Daro, wa kir Bawo, wa kir Lato xweştir bûn. Yanî çilo be bi zimanê te bû. Ya sîdî hê ti kesî navê kurê xwe nekiriye goşt. Goşt navkî xweş e jî ya. Tarif Kamîran Kamîran bawer kim tu bê Kamîran ne Kamîra kezebab. Erê ê ma diaş bê diayê xweştir. Ser çavê min ser serê min tev de bi xêrê Xwedê hatin. Goşt xweş e lo yek ti kesî navê kurê xwe nekiriye goşt. Bavê goşt ha belê birawo em dixwazin goşt jî bixwin. Wele kêfa me ji goşt jî re tê. Bi Xwedê me bêriya goşt kiriye. Çavê min î Emînê min î delal Ezîzê min î kezeba min o. Ez zanî em bêjin nebêjin Şingal bi bi kok û resentiya Êzîdatiyê ve girêdaye kezeba min deqakê. Ezîzê min o bi Xwedê di layfa Facebookê de me bibûra te telefonê da min telefona te ew kir çavê te. Ezîzê min bibûre bi Xwedê di layfa Facebookê de me te telefon da min vala min zê telefonê de te kezeba min çavê te maç kim. Vêce Şingal niha kî navê xwe bike Abdullah û kî navê xwe bike Ehmed û kî navê xwe bike Xalid nizanim çi her kes ber bike. Lê Şingalî divê navê wan hemû tebîet bê. Hemû bi tebîetê ve girêdayî be. Ji ber ku Şingal tebîeta Êzîdatî ye. Êzîdxan aşe Êzîdxan û aşe Şingal. Ê baş e ya bo te sûretê keçikik delal bi rê û rismê Êzîdiya daniye ser sefha xwe û te navê sefha xwe kiriye Êzîdxan. Yek wekta heqa bihata dema we bi xêr û xweşî, roja we bi xêr. Û sibha we bi xêr û êvara we bi xêr gotinik halo te bigota. Hema piştî Êzîdxan di pişta şaşê de. Ti kes wek Filistîniya nabê El Quds lena wel Quds Arabiya we setebqa Arabiya bi 70 salî ku ema çûn medresê Sûrî tim û daîm yazdehê Azarê û Tişrînê û nizanim çi derê xistina û vê cema bakir. Ma go El Quds Arabiya we setebqa Arabiya we ne Ereb jî bûn ha. Û heta niha hê jî bêjin ser çavê min keseba min teze bi xêr hatin. Ramazan tu jî bi xêr hatî biraw. Erê erê ez baş im ez baş im. Ê bêje birayê min şîaratê vala şîaratê vala kevin qulê dîwara. Hozan Elind hozanê hozanê me yî hêja û delal bi dengê xweş û bi şewq û şemalik rengîn û zêrîn bi nûr û nezerik paqij tu bi xêr hatî Hozan Elind kezeba min o. Ciwan ser serê min ciwanê delal. Pîr Hecî ser çavê min Êzîdxan namirê. Êma birayê min Êzîdxan namirê qurbana çavê te namirê de nehêle bimirê ku qurbana çavê te. Tişkî ji Êzîdxan lê re bike bavê diya min o. Ma namirê. Em jî zanin em namirin lê min li ber mirinê ne. Heram eşûfek ilyom bilbes xalo. بالبيت اليوم بالبيت خالو يوم بالبيت خالو الجمال بابي من واني كذبا رمضان متناستك لي كذبا كريفه من بابي علي سرسري من سرچاوي من خيري خدي اتوجي شرواني آزادية سلاح دستي كريفه من ابو علي جان كلش ليا سلا ورز اشتو مالباتي تردرا ام مالبات ام دورا 50 سالين كريفاني همن باور بكش خدي مالبات كن. Malbatek lo, malbatek heva te dît klîbê min î dil vê derê ya. Ji xwe em em yanî di heyatê de em na şer in em klîbê hev in. Em bê em aîlek in di vê derê de. Wan çi xwarin çêkiriya û çi vexwarin çêkirina tiştê xweş berî her tiştî behra min jê re dikin. Wa bêjin zarokê xwe bê her bi bişxalê xwe qehreman e ji mer tînin. Ji mer tînin û heger wextê me hebe ez çim cem wan. Eqîd Hesen, ser serê min ser çavê min çiyayê Zagros silav û rêz ji te re û şiyayê Zagros re. Rêzan Silêman û te de bi xêr hatin birayê min. Mijara me ber çi bê min îro ser çi biştexilin ji we re ka ji me re mijareke ew bikin. Em ser çi biştexilin kezebam? Ser serê min klîbê min î delal. Ramazan. Deka Ramazan vî navî ser xwe rake lo çi Ramazan a? Qurbana çavê te Ramazan û Kurd çi bêjin hev? Newin hêlim zorê ez biştexlim. Rojkê ez li devê deriyê helaxkî sekinîm terembêlê. Min got heşa ka te sem av kir vê derê birjînim wala şêf tirk bû ez derbas bûm nava ewê min got karim herim tuwalêta we xar li cem me em bê kepîna li Sûrî. Got kerem bike her ez derke ez çûm û derketim du xortik hatin pêşiya min li wê dê şixul aşolî. Got tu ne xalê ma qehremanî min got belê. Got çawanî xalo wer tem te porê te bixsînin em ji te re bizebtînin. Min got xwarzê nehewcê bi xwedê zê herim şixulê me heye û teyr porê min edilandî bû. Min got ji ku derê ne got min ji Rojava ne. Min got navê we çi ye? Min dî her du van sekinî lê kenîn got na xalo em newêrin ji te re bêjin. Got em newêrin ji te re bêjin. Min got nevê navê me Muhammed e got belê bi Xwedê Muhammed e. Got ji ber wilo me newêrî bûm ji te re bêjin. Numan Berazî ser serê min bi te ve û mala Beraziya tev de ve û ser çavê min malbatek marûf, malbateke bi nav û denga. Bi rastî kêfa min gelkî ji we re tê. Hevalê bavê min yek. Ser serê min, ser çavê min û mana min a delala hêja, silav û rêzê min ji te û malbatê tev de re hene. Bi rastî însanê gelkî baş û qenc ji vê malbatê derketine. Te dît camêra nas nakim, vay bêjî bi bavê min û bavê wê biraderî hevî ku bavê min nexlê vegere ez ê bipirsim. Lê nav û dengê we heye min hez kiriye, min gelkî hez kiriye. Hunermend di nav we de derketina, şairvan di nav we de derketina. Şanoger di nava de derketine ew sozdar bi rastî jî ne ji we ye Nûman. Çî te kezeba me? Adnan Mîrza ya hela ya hela ya hela bi Adnan Mîrza ya hela. Tu çawa nî hê tu saxî tu li vê dinyayê. Ê wek te zû namirin biraw. Ji ber ku Xwedê li qenca digerê. Ser serê min wîsal ser çavê min kezeba min. Qasim Şingalî ya hela ya hela birakê Qasim xêrê Xwedê. Wî Xwedê we jî biparêzê ji qeda û belayê dinyayê. Gelek spas ji bona van gotinê we û şexaliyê wî xweş û bi şeref û namûs Facebook muhterem e. Facebook muhterem e û TikTok ne muhterem e. Lê bela xweş bi venakin abi. Ev ev deh roj e layfa ser min vekin divê xalê qehreman vegerê sebra me nayê. Û divê vegerê ji me re biştexlê. Wê derê jî keçik û xort in bêje min soz ji wan daye ez ê carna wilo vegerim wê derê jî carna layf na ji wan re vekim. Lê ez layfê xwe yî Facebookê naseknînim ji ber ku kêfan bêtir ji Facebookê re hat. Facebook muhteremtir e gelkî. Moin Kerîm, serçavê min Kerîm, Kerîm Ecer, Kerîm. Tu wek navê xwe bê gelkî baş e kezeba min. Bavê axa serçava. Hewas Reşo, Hewas tu ne hewasê min î bî li ferdî kezeba me. El berazê eşîra mûbit. Ê bi xwedê kezeba min te dît xebera te eşîra lê min bi temamî min bi xwe nizanîbû min ez timû dayî min a got malbata berazî ye. Te fêm kir. Ez dîsa silav û rêzê min ji eşîra berazî ya re hene. Navê wan zanî çima kirin berazî? Ez texmîna xwe dikim. Hengî mêrxas bûn, hengî jêhatî bûn, hengî li ber xwe dan. Ti kesî nikarîbû wan. Wexta dijmin û neyar hatin bi ser me de, wan gelkê ber xwe da navê wan kirin berazê. Bişîne Kurdo, bişîne kezeba. Niha berazî li bêtiriya wan li Kobanê ne ez bawer dikim. Eşîra berazî ye. Got Şemûnê Henê û Elîkê Batê ketin pêşiya Sozdar Berazî bira te silavê min lê ke kezem kêfa min gelkî ji min qatayî wî re tê çarî maş dikim. Got Şemûnê Henê û Elîkê Batê ketin pêşiya Sofiya got Sofiya talan bikin got Sofî jî nizam ji ku derê hatina got Sofiya got heyra em Sofî ne em dîndarê Allah Teala ne. Em feqîr in, bela xwe ji me vekin, got na bi Xwedê yan hûn ê tiştê bo re bidin me yan jî qîma me nayê. Te dît wek şixulê îsaba bûn wan dema lo, qita'a turuq û ma qita'a turuq bûn. Bav û kalê me sêr bi wan qita'a turuq bûn. A ketin pêşiya xelkê ya malê xelkê wan ji wan standin, a xelk talan kirin. Ne talan dikirin a yanî ê got berê dizî nekira mêranî nebû. Bi xêr hatî mizgîn. Tu ji xew rabûyî? Layfa Facebookê de ma. Tu serê te nayêşê. Te serî de ve şevê de ve xwar. Birayê me jî tebaxê min e li mala xwe ronanê li fe'l û firasa digerê. Ê de ka wê ew ê ji destê xwe deyne eyba ber xwe neke. Tu ca Êvar baş cemaet. Çane baş e. Berzan tu na bi Xwedê niha min vekir. Erê bi Xwedê. Govêca govêca Sofiya kir û nekir çare ji xwe nekirin birayê min. Got Sofî vê cel Elîkê Betê û Şemûnê Henê geran te dî çîrok jî li ser heya. Got vê cel wexta li wan vegeran got Sofîya dawa xwe kir devê xwe û got tekbîr û Allahu Ekber û berê xwe da Şemûnê Henê û Elîkê Betê û cemaeta wî. Got vê cel Şemûnê Henê û Elîkê Betê feqîra di ber wan de wilo te dî dişikestin lo. Dişikestin got Elîkê Betê di bakir Şemûnê Henê got a Şemûn got çi ye got Xwedê wekîlê min te bê ev ne Sofî ne. Û ev ne dîndar in. Û ev ne şikestiyê li ber mala Xwedê ne got ev beraz in. Xel بعتلك بس راح تطفر. Xemnakê Kurdê Sûriya ser çavê bike zeba min. Ser serê Muntev de bi xêr hatin, ser çavê me hatin ya ahlen we sehlen. Vê cem navê beraz ya bawer kim ji ber mêrxasî û bi qehremanî li ber xwe dane navê wan kirine berazî. Silav û rêzê min ji eşîra Berazî ya tev de re hene, çavê wan maç dikim. Û ji ba Xwedê ye, ji ba Xwedê ye, ji ba Xwedê ye, eqsimu bi Xwedawul Ezîm. Ji roja ku min navê van halo hez kiriye kêfa min ji van re hatiye. Nizanim çima, yekî herekî bêwelezî Berazî me kêfa min jê re tê. Sozdar Berazî nû min meqtaa vîdeoyê dît navî daniye Sozdar Berazî hingî li ser Facebookê min ecab kir sefhayê min got bi şeref kêfa min ji wî re tê. Ew hunermendê me navî çi bû? Çi berazî, çi gotinê? Ew jî şairkî mezin e wek Cegerxwîn û wan e navî çi bû? Birano ser zimanê min e bîn bîra min qurbana çav. Mehmûd Berazî. Bawer kim navî Mehmûd Berazî bû. Rehma Xwedê li gora wî bê. Yanî hemû kurd perwer û welatparêz in bire. Gelkî bi edet û teqalîdê xwe û welatê xwe ve girêdayî ne camêra. Me got berî got bişuxlin, berî got dest bi kar bikin. Em ê ji xwe re kêlîkê biştexlin, civatkê ji xwe re vekin qurbana çavê wan. Em ê ji xwe re li dinyayê binêrin, dinya û alem çawa û em çawa mana û em li ku derê mana. Yûsif Barazî Yûsif Barazî Seydayê Bêbuhar Ez çavê te maç kim Yûsif Barazî Seydayê Bêbuhar Berî ku emrê Xwedê bikê rehma Xwedê lê bê li vê dê li Elmanya şevek jê re çêkirin vê cemaeta ma PYD'ê. Û te dît telefona wî danîn ber mikrofon û ştexilî ji me re. Ez jî hingî hazir bûm li wê şevê. Kuro Berazî berê makînê êzîdî bû berê kezeba min û heme. Berazî bi eslê xwe ji başûrê rojhilatê Îranê bûn. Di sala 750 berî zayînê de ziyan xwedî dewlet bû. Û artêşa wî jî 25,000 zêdetir şervan bû di navbera ya û di hate ber hingî welat ki ji me re ava bikirina navê welatê me bikirina welatê Berazya. Te em beraz bin wek Berazya bimane ji xwe re. Bi şeref û namûs. Ber navê welatê me jî Berazî bûne. Heta qehre min ê navê xwe nekira qehreman Êzîdî min ê navê xwe bikira qehreman Berazî. Ê vêce birayê me. Çi tiştê me hatin avakirin û xelkê xera kirin û tişkê me venehiştin û em jî talî tewtewa man li van şar'a birayê min li kolana man. Me ne tiştike bi ser xist bi milyona em hene lê bi milyona jî bêfêde ne. Te fêm kir. Xwedê Celal kezeba min nizanim mewdû'a min nizanim ser Şingalê biştexilin feqa roja ser Şingalê ştexilin û li ser wî malayê pîsik bi rastî em gelkî ser ştexilîne lê min TikTokê diştexilîn em ê hebikî li Facebookê jî dest ser biştexilin birano û tev de zanin Şingal axa Êzîdxanê ye û di Şingalê de ti kes ji Êzîdiya pê ve di Şingalê de nebû. Û Êzîdiya Şingal ava kiriye. Asasê Şingalê Êzîdî ne û ê ku nav lê kirî Êzîdî ne, navê kirine Şingal. Piştî ku van eşîr ku meşîrê Ereba wan hev dikuştin qurbana çavê we gelek Ereba û gelek eşîrê Kurdê Başûr jî ku hev dikuştin xwe avêtîn bextê Şingaliya di wê derê de Şingaliya ew parastin û ew xwedî kirin û gundan wan birayê min û dem û sal û wexte di ser re derbas dibûn bûn xwedî gund mezin bûn te dît ji 10 aîla piştî 20 sala ê bibin 20 aîla piştî 40 salî ê bibin 50 aîla welmuhim bûn xwedî gund di wê derê de ji xwe re cih girtin di Şingalê de te dît mêvan in li Şingalê ne xwediyê Şingalê ne mêvan in. Piştî fermana ku bi serê Şingaliya dihatî, ev kesê ku Şingaliya nan û ava xwe xwedî kirîn, mezin kirîn, berî DAIŞ van kesa şerê Êzîdiyê Şingalê kir û destdirêjayî şeref û namûsa Êzîdiya hat kirin. Wexta ku wan kesê ku li nan û avê xayîn ketin, Însanê ku herê malayekî çakê li malayekî vexwe li wê çayê xayîn bikevê, di çavê min de karê li şîrê berê diya xwe jî xayîn bikevê însankî xayîn e. Te çixarek ji destê yekî girt, te wê yekî li şarakê hev didît û pênc deqa bi hev re ştexilîn we çixareke bi hev re vexwar divê tu qîmetê wê çixarê zanibê bela xwe ji nan û avê jî veke. Nexasim vê cihêkî ku min bihewînê û min himbêz bikê, ez li Elmanya bi 33 salê min li Elmanya me. Bawer bikin ji Xwedê ku niha xeterîk werê ser Elmanya wek ez li Elmanya ji bona Elmanya ez ê rajim sîlah û ji bona Elmanya şer bikim. Ji ber ku ev 33 sal ez nanê vî welatî dixwim. Ev 33 sala vî welatî ez himbêz kirime di nava xwe de. Ez ser vî welatî qebûl nakim. Çilo ser welatê xwe qebûl nakim vê dê jî qebûl nakim. Wan kesa destdirêjayî şeref û namûsa Şingalê kir. û camî li ser axa Êzîdxanê ava kirin. 300 mal nizam çiqa malê wan kesê Mala Celîl digot min hidû Êzîdî qisa bo pêxember ax neka bela xwe ji Mala Celîl vekir kezeba mala gû û heşa. Xwestin vegerin dîsa piştî vê talanê vê wêranê dîsa vegerin ser axa Şingalê. Ê baş e yekî got destdirêjayî li şeref û namûsa min kirî li darî çavê min. Yekî got nan û ava min xayîn ketî. Yekî got berî dijmin berî dijmin destdirêjayî li kerameta min kirî dîsa werê li darî çavê min herê werê û keçikra ji wan keçikê muxtetîfat hinek ji wan as kirina bê evê ha filan kes e û evê ha bê van kes e di dema DAIŞ de Vî em îxtîsab kirina. Vî tezîb daye me. Vî nizam çi aniye serê me. Te fêm kir? Piştî ku Şingalî li hemberî wan rabûn ku ev însan em van nahewînin nava xwe, malakî Kurd rabûye dibê hav camîya û mala Allah Teala ya û biran û mala Allah Teala bi destê Êzîdiya hatiye şewitandin. Ne Êzîdiya ne şewitandiya. Ser serê min û man, ser çavê min, silav û rêzê min ji we re û ji eşîra Berasiya re û çavê te maç kim kezeba. Bê Êzîdiya şewitaniye, ne Êzîdiya şewitaniye û ne haya Êzîdiya jê heye lê xwazim bipirsim gelo çi eyşê wê camiyê li ser axa Êzîdxanê heye û çi eyşê wan Freydûn Şahîn tu bi xêr hatî ka were bira. Kamera şandiya. Çi eywan li ser axa Êzîdxanê heye û yekî got destdirêjayî şeref û namûs û kerametê kirî, yanî însan bi çi rûyî û bi çi cegerî hatiye dîsa miqabilî wan malbata bikeve. Bi rastî tu bi xêr hatî birayê min deqa kê. Xwedê bi xêr te be. Roj baş. Roj baş ser serê min. Em zanin bi çi cegerî jî hatine werin li miqabilî wan malbata bimeşin ew malbatê ku destdirêjayî şeref û namûsa wan kirî. Lê li vê derê kêmasî ke ji kêmasiya Êzîdiyê min Şingalê jî bînim. Birayê min ew ê ku wilo kirî nehêl ku ji wê derê derkevê, nehêl ku ji wê axê derkevê. Birayê min TNT xwe pê de peqîn. Ya bombakê bi xwe vekin û xwe pê de peqîn. Ya wî tine bikin, wî tine bikin, bi zirê wî tine bikin li ser wê axê, qurbana çavê wan. Li wan li wan werin hev Rebbê wan di serê wan de derêxin bihêlin ku koka wan ji dinyayê were qelandin. Kerem ke birayê min, tu bi xêr hatî. Me got roj baş te re birê. Roj baş ser çavê min kezeba min. Xêr be. Niha rê ez ki fehm bikime niha va Em bê Êzîdî Kurdê me, Êzîdî miletê me, Êzîdî ku Êzîdî eslê Kurdistanê Êzîdî ne. We dê Êzîdiya pêçî yekî birîn kirî, li yekî xistêye, şorek bi yekî re kirî, qeherandiye. Yanî şe'b şe'bê Êzîdiya misilman yanî misalim hene. Niha li me bihîstin û li fetwak derxistine dibê qetlê Êzîdî helal e. Dewta me eskî sazan insan çi xeberê van re bêje ku wexta misilmana em şer jî dikir û em dikuştin û camî dişehetandin û û û difecirandin çira va gemarina wê xetrê dernadiketin di nadigo qetlê vana helal e. Wê xetrê li kur bûn ku wexta Kobanî û Şengal şewitî bûn. Ez ki fehm bikim ev vana malê Xwedê me va mala avan tene çira erebek dernakeve. Yani vana bes eno ew na walla ez ez na ez Kurdim walla hîn ku ez Êzîdî bim ez ê ne'lel vo Kurdana were ku ez ki ku ez ki bê ezî Kurdim ku ku îsanê bînê vana ku keş Kurda derke. Wilo kirine birayê min. Bêre birê Birayê Freydon wilo. Qehreman, birê qehreman beş kerema te. Va xeyo va va ewel kure va sil siltê li kure. Va siltê nabînê ku va gemarana çi şorê dikine. Divê çi li Daeş ji cem me derketin. La ne'lel wa hatan û qî camî li cem wa qadî camî dinê gişkîne. Ku her sale yekî tenê Daeş ji camiyakê derkevê 4-5 hezar camî di Kurdistanê de qî wê salê 5000 Daeş ji cem wa derkevê. Hûn bi qurbana Sûrî Îzîdiya bûn û yanî wan ha ji erdê û ezmên we çû qetlê Îzîdiyê helal kir. Tu çira qetlê yekê Ereb helal nakî? Tu diwîrî winî bêjî. Çira tirs ji wan heye ne? Çira quwata wan heye? Te berî gişka darî qetlê birey xwe Êzîdî helal dikî. La çi zame bîbnî bi xêr û xweşî ne'lel van jî were li dînê van jî were. Silav û rêj te re. Mixabin ser serê min ser çavê min ser serê min gelek spas gelek spas kezeba min o. Bi rastî wacib ketiye ser pişta Kurdê me yê kurdperwer û Kurdê me yê welatparêz û Kurdê me yê kurdperwer birayê min. Di dîroka vî miletî de binêrê. Evê got niha ji me hemûşkan re dibêjin Kurd, ê got dijmin anî ser axa me ha ev şêx û mala bûn. Ê got bi destê dijmin girtin û heta niha bi destê dijmin dikirin ev şêx û mala bûn. Ê got serê pêşmerga teneka jê kirîn li başûrê Kurdistanê bi destê Cundul Îslam yan Cundul Sunna li başûrê Kurdistanê cemaeta mala kêrêkar ha ev şêx û mala bûn. Ê got zarokê Kurda tecawiz kirîn bi destê Şêx Zana, destê Şêx Zana birayê min ev şêx û mala bûn bi dehan zarokê Kurd ê kurik tecawiz kirin û sukra wan a dişkênandin û a avêtin veşartin li devera heta talî pê hisehan qurbana çavê wan. Ê got li vê derê xiyanetî tim û daîm li axa xwe dikirî, li welatê xwe kirî, li çenda xwe kirî, li doza xwe kirî tim û daîm ev şêx û mala bûn. Bi hezara keç û xortê me û ciwanê me yî şervanê şoreşê, şervanê azadiyê got bi destê wan hatin kuştin destê van şêx û mala bûn. Yanî Şera Kurdî kengî ji xew rabê bire? Şera Kurdê welatparêz hûn ê kengî rabin li dijî van munafiqan ku hûn van saxîtî li şerayê Kurdistanê bişewtînin birayê min? Yaw Fadil, ji heqê te gotibê nehnu leyse Kurd feqet Êzîdiyûn. Temam, ez ji fêm dikim xebera te ya. Ji ber ku wa van em anîne ser wê derecê ku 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 navê kurdatiyê li ber çavê me reş bûye birayê min. Bi namûsa min, bi şerefa min, di met'ema min de berê ku yekî ji min pirsiya tu gota ba tu çî min a bi sêngik fereh min a got kurd im ji Kurdistanê me. Lê wilo bûye ku devêkî nema gerek bê ez kurd im birayê min. Bawer bikin ji Xwedê. Devêkî nagerek bêje ez kurd im. Kurdîtî li ber çavê yekê reş kirin. Kurdistan li ber çavê yekê reş kirin. Tehm û keda bav û kalê me li ber çavê me reş kirin ku em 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 rehmê li bav û kalê xwe neyîn we çima ji bona vî welatî we kar kiriye we şer kiriye. Yani heta kengî wek mesela vî biraderî gotî Erdogan bi dehan camî li Kobanê hedimandin. Bi dehan camî li Efrînê hedimandin. Me nedît kûçik ji we li dijî wan rabû. Li welatê misilmana bi ku şer çê dibe camiyê hevdê Allahê hevdê di serê hev de fecirîne. Me nedît malakî ji va rabû fetwa kir wara kir. Sedam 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 camiyê Kurda bi serê Kurda de hedimandin. Me nedît malakî ji va rabû. Sedam birayê min xeza kîmyayî bi serê wan de reşand. Got ard vê taliyê bireşanda teyarek Iraqîya dewleta Iraqê ser bajarkî Kurda re bifiriya Kurda hemişke Kurdê Iraqê baz didan axwa sînora dan a got hewara zanê hewara vayê dîsa xaza kîmyayî bi serê me da bireşînê bes va ser serê Êzîdiyan qewîn hûn ji eqeliyata re xurtin hûn ser serê Ermeniya xurtin ser serê Elewiya xurtin bi şeref bi namûs got tiştik bibê Eqsimu bi Xweda Razîm. Bêhna Kurdistanê ji ku derê were em nahêlin Kurdistan ava bibe. Ji ku derê were. Xiyaneta Kurdê Îslamî em nema li ser xwe qebûl dikin birayê min. Çilo heta niha Ermenî li we cihê we din dibe we ferman bi serê me de anîn û qatilê me ne û qatilê zarokê me ne û qatilê pîrekê me ne. Birayê min em ê heta 100 û 200 salî dijî em ê vî tiştî bidin rûyê wan. Û çi devera ku bê wela bêhna Kurdistan em ê bikevin pêşî em ê bê birayê min hevan e. Wan ev cerîme ti bi serê me de anîne. Bêje şera Kurdê welatparêz divê rabin bire. Şera Kurdê welatparêz re nebe mana wê bi dilê hemû Kurdî ye. Şera Kurdê welatparêz divê van şêx û melayê xayîn muhasebe bikî. Bire însanê xayîn însanê xayîn qurbana çavê we heqê wî şenqa. Edam bi şenq. Gote bi edamê bi şenq kir jî birayê min divê tu wî li ser wecihê wî veşêrî. Çênabe ser piştayekî wî veşêrî. Divê wecihê wî di erdê de bî. Divê bi hemû çik bê şenqkirin. Salih Şivan, Ma ji xwe me bêm ne Kurd in. Em ê bê çi? Wexta ku nanê min di nav Kurda de heram e, mehtîra min ji Kurdê Rojava re, gotinê min ne ji Rojava re ne. Rojava li ser serê min. Kurdê Rojava li ser serê min birayê min in. Şerefa min in, namûsa min in. Kurdê Rojava wî qatî ji nav derê xwe bire. Lê here Başûrê û here Bakur. Birayê min, here halê Êzîdiya bibîne û halê yê ku ne misilman tê de bibîne. Tê ne'letê li bavê Kurdîtiyê bîne birayê min. Ma ez jî bim li wê derê zina bi şerefa min got Sedam vegere ez ê bibim Ekber Sedamî. Bi namûs. Got Kurdê Rojava ew jî ji me re wilo bûna wek Kurdê Başûr. Bi namûs weliha qehreman Êzîdî dinyayê de behsa Kurdîtiyê û behsa şervana û behsa şorişê ti care nakin. Mam derewa li hev dikin. Wexta got tu nanê min heram kê, tu ava min heram kê, kuro tu hêkê got ji qûna mirîşkê derkevê tu heram dikê çima mirîşk mirîşka min e. Ma ez hêka dikim. Yekî Êzîdî nikare ne li hotêlkê, yekî Êzîdî nikare ne li met'emakê, çayxanakê nikare bişixulê. Qedhê çayê rajiya û av yekî Êzîdî li wê dişixulin naçin wê çayxanê. Tê werê tê balon bim ne Kurd im. Nav Xwedê li Başûrê Kurdistanê ez ne Kurd im got Xwedê jî ji ezmana bê û ez qebûl nakim gotina Kurdî li ser xwe. Û bi şeref, bi namûs, bi telaq çi Êzîdiyê gol ji Başûr got bêje ez Kurd im jê bênamûstir nine. Însankî bênamûsî bêkeramet e birayê min. Keramet serî de ne. Hezar Kurdistanê wek Kurdistana Başûr. Ez ji xwe re nakim ne dewlet û ne welat û ne keramet û ne şeref û ne namûs. Min şebabê Dihok û Zaxo Mubaşir Aleyhisselam. Birayê Fadil Kezeba min tehdîdê wan gomêr bûna 33 sala Saddam Husên pêl gunkê wan nakirin naxesandin. Gunkê wan perçiqandibûn ji xesandine birayê min. Heşekî li wan vedine wan Êzîdiya bikuşin. Li wan bi qel'ê lo ser sosyal medya bi hemiçka nas kin zatût û matût û sêwelekê di pişta şaşa de ji min re hatina li mêr bûne li ser axa xwe bûne. Nabe wela welatê me bûye wek Dubey. Ê de baş e tu çima li Dubeya xwe namînî hey saqit kurê saqita. Temam me fêm kir birayê Fadil. Deh cara tu şel hevdu ve negerînin. Ser çavên birayê Alî kezeba min o. Yaw ez o qehremanê zîdî di malbata min de ji roja ku Xwedê şoreşê Kurda ava kirine heta niha bi nan û bi av û bi xwîn û bi can û bi pere min pişta şoreşa re. Me alîkarî şoreşa kiriye hê kalkê min a şerê Osmaliya dikir. Şerê Osmaliya dikir birayê. We Kurdatî li ber çavekî reş kir birayê. Devê me nema gerê ku em em Kurd in. Ve jî herman wala Êzîdî bêm ne Kurd in. Ê kur û sêr bê Kurdê Iraqê cehşikê Sedam in. Sêr bê Kurdê Iraqê Îd Mîlada Sedama çêdikir. Sêr bê Kurdê Iraqê a ku heda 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 ne Kurd û Ereb birana zêre zêre Sedam zêre. Wexta vê mesela dî hûn bê em nehne ixwe fi dîn. Wexta vê mesela Kurdîtiyê hûn bê van Erebê nizam çi re mehtîramê ji Erebê qen ji re mehtîramê ji Qesedê re. Hûn 100,000 xeberî ji Ereba re din. Baş e birayê min tu ji Ereba azî kitabê Ereba di mala te de çi kir? Qur'an Qur'ana wan a Erebî çi kir di mala te de? Pêxemberê wan yê Ereb çi ye tu bi şev û roj sêr bê navê sêr bê Kurda Mihemed e. Na ev dînê Allah Teala ye cem Allah Teala hatiye. Yani Allah Teala ti dîn li dinyayê nedî ji xeynî dînê te û pê ve bişînê. Allah Teala yê te. Ê bêje ez Kurd im jî Iraqî xebera neda birayê bapîr şivan qurbana çavê wan. Xebera li vê derê neda û li ser sefha min carê dî tê werê blokkirina. Rastî ji te re bêjim. Em nehatine sixêf û xebera bidin hev. Ji roja ez Iraqê nas kim û ji roja ku me navê Iraqê hez kiriya xiyanetî navan de heye. Xiyanetî navan de heye siyare bê pêşmergê wan bi destê wan hatine kuştin. Ya û ne iştegaliyê we xweş in. Ya û ne lehca we xweş a. Ya û ne şiklê we xweşik a. Ya û heneka hûn heneka li yekî kin wek hûn kevira serê yekî. Henekê we heta bi henekê we nexweş. Ji bona Xwedê. Nizanim niha niha. Bike gilî birawno bi rebê xwe kin darî çavê we wilo nin yan darî çavê min tenê. Hûn bi xwedayê xwe kin. Yanî tu çav li wan kê bişen lo. Niha ê me bi rojavayî bi rastî em wilo nazik in, em wilo xweşik in, li hev dihatîn, em şêrîn in, em henûn in. Wilo şekir ji we çê me barî. Te fêm kir exlaqê me exlaqekî wilo xweşî, wilo paqijî, wilo nazikî, wilo tanik. Lê ê van birayê me tu çav li wan dikê wilo zilamê wan bişe, wilo xezeb ji we çê wan dibarê. Simbêl nû rehnê reş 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 wek qîrê yeq. Yeq wisa carî yeq. Mextîra min ji Hozan Êlend re. Hozan Êlend şibehê me Rojava ye û emsalê Hozan Êlend. Ew jî şibehê me Rojava ye. Bahorkimê Îranê ne Başûr a. Hewin bi xwedayê xwe kin. Li darî çavê min tenê wilo nin ya li darî çavê we tev da? Ji Kurdê Sûrî ew jî a bi darî çavê min jî. Casim Elqaidî. Ser çavê birayê Casim tu li ku de deyî xayîno? Telefona te cem min çûye çima reqema telefona xwe ji min naşînê? Şerefa min û te birayê biraya xwişka Facrî Fecrî biraya Fecrî. Şerefa min te zimmet dema min te bidayê kul û selbî ne selbî. Selbî zaid selbî birayê min. Xwedê xebera ma birayê Celal Qurbanê çavê te dema Sedam dişka ji Kurdîtî hebû. Kurdîtî jî li ber çavê wan nehat. Xayîn bûn û welatê xwe re xayîn bûn di roja roje ji xiyanetê pê me ji we nayê de herin karkê xwe bikin lo dîroka we hemiçkî nas kin. Zilamê wan qûnê zilamê wan wilo mezin in tê beqê heft zarok wek pîreka ku heft zarok anî lo. Zikê mezin û qûnê pehn şiklê wan û feqrê wan a musulman in. Wek meseleyekî Kurdê me yê Rojava carekê min re derket ku kuro niha goma ji xwe re got em misilman in. Lê ev gotina bi sermayê ji ku dê hatiye bi fêm nekir. Ev ê bi sermayê. Roj ji xwe re lê zê Rebbê we ser vê sosyal medyayê di serê we de dirêx. Ma zê Allahê we di serê we de bifirçim. Hey Allah we hidayet bike. Ma Allah Allah kuja ji wan hedayet kiriye heta ku hedayet bibin. Allah bi xwe ne hedayet kiriye. Ber Allah xwe hedayet bike pêşî. Yani ev gotina Bisurman bi rastî jî yanî ji kudê hatine min fêm nekir. Bisurman. Em bisurman in brao, xalo, ez xulam, ez benî. Ciwan Coma, çiqa tu bayix î? Ê me wekî ez bayix im, tu çima li min dihisê? Ya bayix. Mana wê tu ji min bayixtir î. Ê, tu ji min ne bayixtir bû, te li min nahesayî. Helbet gotinê min bi te xweş in û helbet gotinê min sebra te tu pê tê û helbet civata min civatik xweş e, tu li cem min sekinî û tu li min hesê. Ji xwe birayê min na na em xwe em îbadetê jî ji xwe dernakin em baweriya xwe bi Xwedê tînin birayê Fecrî Murad. Allah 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 kî qat Allahê micrima ye birayê min ê qatila ye ê dijmina ye. Allah bi xwe şerê Xwedê dike birayê min. Ji dara aciz in, ji heywana aciz in, ji beşer aciz in. Na bi Xwedê ben Semîr Metînî ez mutabaa nakim kezeba min o belkî kêm. Semîr Metînî ji birayê min tu bêje nebêje ew îslamiya sinîtiya wilo tîş dilê wî jî de heye. Şerm bike ez ê çi şerm bikim? Osmano ez ê çi şerm bikim? Ka ji min re bêje Tu ji xwe şerm nakê ku tu 70 milyonî tu bê welatî. Tu ji xwe şerm nakê ku di welatê te min lingê çar welatê misilman de û hê jî tu bê ez misilman im ji xwe tê Tirkî. We selamu aleykum wan hez kiriye nizan xweşik bê selamu aleykum jî got cana têr qehwe miha selamu aleykum. Dilê wan ha halo bi heva û ha halo sûr û simbêlê wan jî ha halo sûr li birayê min. Bi tê beqî pirç û pala vê qe dinyayê van ve ya heta bi keçikê we wen keçikê we tê beqî silam in. Di hera karkî xwe bike wen şerm bike ya ne tiştik. Pirça sênga wan tê beqî daristana. Daristana pirçê ya. Bizin in. Vê hatiye ji min re min bielmînê, min fêrî exlaq bike, şerm bike. Te şerm bike bi şev û roldarî çavê te şeref û namûsa te nehat pê lêkirin û te qebûl te qebûl nakir. Sê ribê ol vê derê hal vê derê metamê doner û monera vekirine birayê me hege haya we ji Kurdistanê şînine. Sê ribê ji we we Erdogan çîne li welatê xwe tatî tu bê şerm bike. Heger sîxê donerê hat firotin Kurdistan azad bû. Heger sîxê donerê nehat firotin mala bavê Kurdistanê çû wê rojê mîratî. Kurdistana we sîxê donerê de ye ne zêdetir. Sîxê şawirmê de. Rûnin nehêl ku zeyîf û harê we ez we şilkê tazî bikim şilot bikim ha. Bela xwe ji xwe vekin û li. Nehêl ku ez we zor lemîş bikim ha. Biraya qeya qurbana çavî te ew kurdê li bakur mayî jî ew jî hemû çikê di heps û zindana de yê welatparêz. Yezîdî birayê min in Şingal dilê min a şerm bike ha te dinya xera kir te dinya xera kir ji min re. Heta şevî dibe kuro gone şoreşa PKK bûa mêrkê Êzîdî newêrî bi werê Midyadê û Batmanê werê hêkikê bikire. Newêrî bûna dev weçê xwe girtin. Piştî PKK derket li wa dera hebikî Êzîdiya ew tirs li ser weçê wan rabû. Li aliyê Batmanê wan wa çû jinê Êzîdiya xweşik ji malê wan wa derê xist wa ji xwe re bir. Rûnin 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 bi edeb rûnin û nehêlin ku ez bi Rebbê we bi Ebranî we bikifirim ha. Welîd Kin'an tu bi xêr hatî Welîd axa tu çawa nî? Xwediyê min qelê. Tu yê goşt dirêj î. Saxiya te birawo ser çavê me hatî. Kuro yekê werê ji min re xwe bikê nizam çi li ser serê min, ser Rebbê min hûn ê bên xwe bikin welatparêz. Ez bo hemiçka zanim ez fi'l û finasê we zanim û ne şex ne şex carê hişim. Mewqif المجلس الروحاني كان موقف مقتل تجاه الحادثة مجلسا روحاني زانê bi şeref û namûs ez bûma min ê agir berdaya meclisa ruhanî tevlî mîrê mî ew mîrê mî emîr el êzîdîn fil Iraq û bes. Ser serê min kurdo. Ê ne keseba min ma ê rojava ma me mala xwe her sê çar perça re xera kir û talî ji yekê were ê bê abê ê dinê were bê kaka û ne tişt dikin. Esasen goneş Kurdê Rojava ba Kurdîtî miribû. Tiştik nebû navê Kurd jî. Stranê we û helbestê we û hozantiya we û edetê we û teqalîdê we hemû çik me parast. Nêviyê me jî xayîn na me jî de hene nêvî ji me jî xayîn in. Ew jî hemû çik sûcê we ye. Hûn demê didin wan. Yan Başûr a yan Kurdê Erdogan çîn e. Ma tî bînê xayînê me hemû çikê dawa Erdogan de ne yan jî li iqlîmê Kurdistanê rûniştiye. Xwediyê bedl û girêfatan. Keç û xortê me xwe din kuştinê wek arîn û barîna tên parçekirin. Bi qurbana axa tirba arîn û barîn bin. Ez sêr bê Kurda sêr bê Kurda bi qurbana ez xwîna wan li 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 şekala arîn û û barîn didim û avesta didim. Bi qurbana wan bûna. Birayê Fecrî em wan zorlemîş nakin. Ber zorlemîş ne. Min gilkî bera xwe ji wan veke emirê van destê min de qurbana çav te ziwan vê derê nas kim ev 33 salên min min dîtine bê ma çi mal û çi mewdan in. Qencê wan jî hemû bi destê wan tên kuştin û tên girtin û tên talan. Ha wê roja hebû birayê min wê roja hebû. Harûnik xortikî şervan got ku got rihê xwe bi qurbana wan kirî ket nav lepê wan xweliya vê qadinê li serê we û bavê we bêrê. Li serê we û bavê we bê. Got xortê we bi destê we tên girtin û tên kuştin û hê jî hûn tên hûn bi Êzîdî bê min ne Kurd in. Na ez ne Kurd ez ne Kurd û tas ji Kurdîtiyê re tas qel'a tu Kurdîtiya xwe lo bi qel'a ji darê we cem derkeve tu Kurdîtiya xwe genî Kurdîtî. Ez bi şervanê xwe re Kurd im. Ez bi şoreşa xwe re Kurd im. Lê wekî de ez bi bi we re bi wanê de re ne Kurd im. Kurdîtî. Zema Kurdîtî ji ku derê me derketin serê me bû bela Kurd û Kurd û Kurd. Qurd. Qirdik. Qirdikê dinyayê. Kurd bûn qirdikê dinyayê me îhtîramê jê qenc re. Heta nizanin mana navê wan çi ye. Ji ku derê hatiye û kî li wan kiriye. Wan xwe kiriye, xelkê li wan kiriye. Heta mana vî navî jî nizanin. Nizanin sedemê vî navî çi ye li wan hatiye kirin. Yekê were bê Birayê min, Kurdê Êzîdî. Kurdê Êzîdî ne Kurdê Êzîdî hene û ne Kurdê Mesîhî hene û ne Kurdê Elewî hene û ne Kurdê Ermenî hene û ne Kurdê tişkê. Kurd hebin Kurd e. Ew ê ku xwe bînê Kurd e û Kurdê Misilman xwe bînê Kurd ber Kurdî tişta re bêjim re ne lazim e. Here birayê min, em miletê Mîdî ne, em miletê Arî ne, em qewmê Arî ne, qewmê agir û rojê ne birayê min. Agir û roj li cem me zimbola me ye. Tu Kurd be ji xwe re Kurd be birayê min de bi ji welatê min berde. Welatê Mîdya ye. Em berazî ne. Em hemû çik berazî ne. Hengî me serê xwe ji me re nedanîne evê me kirin berazî. Em ê dewletik berazî ava bikin. Çêtir ji qoriciya Mela Evdila jî bêz Kurd im, Mela Celîl jî dibêz Kurd im. Lê Mela Evdila bêz bi hezar Kurdistanî û bi milyona şehîd û cangoriyê Kurdan qurbana takî ji porê pêxember dikin. Malayê we dibêje. Ê wexta ku ez bêjim ez Kurd im mana wê ez û Mela Evdila bûn wek hev. Yqulûn tehkî loxel Kurdî ye. Loxet ne ya Kurdî ye birayê min. Ziman ne zimanê Kurdî ye. Ziman zimanê ezdayî ye. Zimanê bav û kalê me ye. Berî Kurdîtî û bavê Kurdîtî û Rebbê Kurdîtî werê ev ziman hebû. Ber Berwer ne ne wan henekê xwe ne me bikin qurbana şehedê wan. Ji tevaliyê wan ê vala ziman ji ku zimanê kurdî ye. Ka ji min re bêje birêkî kurd werê bê mana kurd çi ye û kurd ji ku derê hatiye û navê Kurdistanê ji ku dê hatiye ne êzîdkî birayê min ne êzîdkî. Ti jî neçe wek êzîdiyê Rûsya neke ezdayî. Ziman zimanê ezdayî ye zimanê xwezayê ye zimanê xweda ye. Ezdayî yanî zimanê xwedê, logata xwedê. Em logata xwedayî ştexilin. Êzîdkî ev jî Êzîdiyê te yê Rûsya hatine ji min re avê got çendik hatine deqakê min dano. Alo kezeba min erê. Çilo sefha jê bir? Çi sefha? Ê temam birayê min em ê piştre bişerine di layfa Facebookê de min piştre min bişer. Baş e. Birayê min. Birayê dî bi ma vî abê lerê me çi nivîsandiye abê abê ji Stenbolê roj tê tir diçû kempa ji Kuro Osmano Osmano rûne bi edeba Osmano a tê werê avêtin yan were min re derkeve nîqaşê bike yan jî bi ştegalî û megalî vala nenivîse. Kuro bi şerefa min bawer bike Kurdo bawer bike ji Xwedê çend gotina tenê zanin ekmek hebe û doner hebe birayê min zêdetir tişkî dijwar e nederdina xwe me sêribê Kurdê Tirkê qorocî ne. Qorocî ne mît û ajan in. Birayê min ma pîrekê wan derkevin. A bi rast em Kurd in lê eslê me Osmanî ne. Em torinê Hemîd Paşa ne. Kîrê Hemîd di qûna wan kiriye lê wela jinê Hemîd Paşa. Hemîd Paşa. Hemîd Kondera. Navê sê ribê wan navê xwe kirina Fatih û Fethî. Navê Mihemed el Fatih li xwe kirda. Ew ê got Stenbol ji Silah standî. Ji Mesîhiye. Selamu aleykum. Selamu aleykum. Abi nasılsınız abi? Ne yapıyorsunuz abi? Kurdê Iraqê Musulman Allah Teala dînda Musulman camiya Allah mala mala Allah Teala. Ma mala Allah Teala çima Şingalê werê ava kirin birayê min. Mala Allah Teala qebîl nakin li ser axa xwe. Mala Allah Teala xwe mala xwe de ava bikin. Mala Allah Teala. Kuroj bedila Şingaliya ma bi şeref û namus de hezarê dijî min ê ji xwe bidana kuştin. Bi namus min ê ew camî bihedimanda. Rebbê wê min ê min ê Rebbê wê ji kok rakira. Bihedimanda, bihedimanda. Mustafa Bayazdaş abê hemî ya ne kok hev. Me nego hemî. Lê min got sêrim. Yan tê fêm bikê guhê xwe bidê gotinê min yan jî tu bê aqilî tu fêm nakê birayê min. Ez ne ji insanê bê aqil re ştexilim. Na birayê me her tiştî herfa K ew dikin. Bes navê ekmek navê nan dibê ekmek û navê Kemal Atatürk dibê Kemal Atatürk û navê PKK dibê PKK. Ew jî ji PKK tirsan zanê. Ya ya ne tiştekî. Ya xewen xwe firoşê xwe firoş. Ya ew qorocî û cehşikê Sedam hatine xwe li ser serê min bikin tiştek. Ebinî rûnin rûnin rûn ji xwe rûnin fêm bikin layê min fêm bikin. Hûn bêaqil in. Aqil serê we de nina. Hûn nizanin biştexilin. Wa dinya nedîtiya. Wa ecêkirini ji bona xwezayê û dinyayê nedîtiya. Henane ti dilê we de nina. Hûn bi şev û roj ê berxwest bûn, di kadîna de dieyşîn, di şikefta de jiyan dikirin. Tim û daîm hûn bazdayê bûn, hûn revok bûn, zêdetir tişkî dij we nayê. Bes hûn zanin bixwin û vexwin û di bin xwe de birîn. Zêdetir. Ev Xwedê min nedîtiye got ne paqaqa kezeba min. Natirse maqara ne kemal. Maqirda ha maqirda ne maqara maqirda. Keko em ne kur em ne kurdê bê aqil. De baş e bravo. Yan û li hesar û nil gotinê me bihesin ez ti cara nabêm filan milet hemi birayê min. Em ê welat ji xwe re ava bikin ne bi navê Kurdistanê. Yan bi navê Medya, yan bi navê Arya, yan em ê navê xwe bikin welatê Berazya. Kêfa min ji welatê Berazya jî hat. Em tev demê bibin Berazî, em nabin Kurd birayê min. Ji îro pê de birayê min li ser navê we li cem we dibêjim ez Berazî me ez ne Kurd im. Ez jî dê min ji eşîra Berazî ye. Jê xweştir ne bi şeref û namus. Û silav û rêzê min ji eşîra Biraziya re hene. Çavê we tevde maç dikim, rojek xweş û geş ji we re dixwazim, dem xweş ji we re dixwazim. Û ê ku ev live hez nekirî, ez ê live ê bihêlim, birayê min parve bikin, şîr bikin, ber dinya û alem bibînin. Gotinê me belkî fêdekê li bêaqil û nezana bike qurbana çavê we. Demek xweş û geş ji we tevde re dixwazim û dem baş.